لی جمسر باکور هرچک بسری خواه لسرگیرین جمده یا کو با آواشین دور پیچ گیری. بری چند سالان حتی الهاوی نجی اف در همی به تیبارا جمده کاستور دا پوشی بو و به زحمت بو مروف بریا دریای گهشت بایه. وەکو میناک بێژمێ پار ئەv herêma niha em lê ji cemedê nixaftî bû heta derbenda McClintock hemî ji cemedê dapûşî bû û ev kêm caran çêdibe. Çavdêriya bi satelaytan ji sala 1979 were li Cemsera Bakur dapûşîna cemedê her salê 88,000 kilometrên çwargûşe kêm dike yanî bi qasî rûberê welatekê weke Sirbiya. Zanyar dibêjin ev rêjeye kêmtir nabe eger çi welatên hevpeymanên Parîs ya 2015 îmze kirî ya ku parastina klîmayê dipejirîne eger çi mercê kêmkirina li jêr du ji sedê ya pileya germayê bicibînin jî. Cemsera Bakur heta meha Golanê her 10 salan du heta 2.5 ji sedê dihelyêt û heta meha Tebaxê her 10 salan rêjeya helyanê digehîte 10 bû 10.4 ji sedê. Hend kes jî vê yekê sûdmend dibînin. Ji Bakurê Rojavayê Oqyanusa Atlasî heta Bakurê Oqyanusa Hêdî ya Cemedê niha li havînê korîdorek vekiriye. Rê dide gemî û geştiyên turîstîk û tora masîgiran û keştiyên bazirganî tiştan bigehînin vê herêmê û ulwêrê bifrûşin. Lê dibe nebaşên wê yên demdirê jî hebin. Tu dikarî bi gemiyekê bi toreka turîzmê biçî û hirçespî bibînî ku berî 20 yan 50 salan net hatine dîtin. Xelkê herêmê dibêjin zarokên wan têbîniya guherînan dikin û di hestên wan da ev diyar dibe. Cemeda li Kendavê me demat helêtin hest pê têkirin. Bi rastî bi lest helêtin û dibêjin aha hindgemî derketine, hindgemî li peravê ne. Kurê min jê re mereqdar e, lê kiça min dibêje aha rêya me vebû. Zanyar dibêjin eger rewş wiha berdewam bike, zarokên vê herêmê dê havîneka bêcemet her wiha zivistaneka bêcemet bibînin.